تۆبارانە ڕۆژانە ji aliyê grûpên şerker ve hişt got agir bi daristanên Çiyayê Kurdan keve. Vê yekê hişt got geştyar û xelk dûrî vê devera ciwan bikevin û ji seyranan bêpar bimînin. Ji aliyê xwe ve tîmên bi hawarçûnê got bi ser artêşa azad vene û bi taybetî ji aliyê endamên Firqeya Sahilî ve şewat tê vemirandin. ناصر الدفاع المدني من مركز الساحل. بناوی خوادای دلوان ام اندامن فرقه ساحلینه جارا یکی آگر به صدما باوی کد جارا دویم جالیه سی خوران و هاد وی خستن صد دونم هاد شوتاندن دلوم أصبح الحريق. Agir nêzîkî kampa koçberan vê ket. Metirsî hebû got ziyan bigihêje koçberan. Vê yekê hişt got tîmên berevaniya sivîl bi hawara kamp û koçberan ve biçin û bi taybetî tîmên bi hawarçûnê alîkarî ji navenda bi dama jî xwestin. Got bejdariya xwe di vemirandinê de her kiribû. تم إبلاغنا صباح اليوم عن حريق ام جی سبه و بهوار و هاتبون شوات نزیکی کمپا کوچبرانه روبر شوات برفره تیم ما کاری بون پرانیا شوات ومرینن لی آگر هش بردوامه مساحته كبيرة. تîmên bi hawarçûnê xebata xwe ji dil û can kirin û karî bûn piraniya şewatê vemrînin. Lê şewat gelekî mezin bû zeviyên çandinê û daristan nêzîkî sed doniman hatin şewtandin. Tîmên bi hawarçûnê xebata xwe ji bo vemirandina agir li ser van bilindahiyan her berdewam dikin da ku mal û xelkê ji şewatê biparêzin. هاشم حج بكري غدا غيف اللازق